Silav bîner û guhdarê televîzyona û radyoya Badînan. Eva mû geştine xelekeke dî ji bernamê Stûna Miraz e ku bernamekî taybet bi êziya wê girêda ye. Bînerê je di vê xelekê de dê me mêvandariya hunermendekî genc ê Çiyayê Şingarê bitin ku hunermendekî xwedan şiyan dîsan jî bi dengê xwe cemawerekî herî baş bi xwe ve girtiye. Ew jî hunermend Ehmed Deqo. Bi xêr hatî kak Ehmed bo bernamê Stûna Miraz e. Xêran darbî gelek spas, spasiyek bo te bo kanalê Badînan Sat. Ev dîsan spasiya bêjin mozîkjen an ku biziqvan Reşo Qêranî dikin ku îro amade ye di vê xelekê de. Tu ji bi xêr hatî kak Reşo. Ser serê min ser çava kirim. Kak Ehmed heka em ji wê pirsiyarê dest pê bikin. Kak Ehmed kengî dest bi karê xwe yê hunerî kiriye? Rastî li 2007 min stran gotin. Heta teqrîben 2014 te diya fermana we rabû fedrekê me hêlan. Bêjin 2017 dîsa min dest pê kir. Yanî nîveka 2014 û heta 17 de te hêla te. Egerê hêla neyê şik ew bû ku ji ber wê fermana her mezin serê ziyan datê şingerê. Rast e. Çi kir ku tu çi dafi bû date ku tu bîye hunermend? Yanî kê gote te dengê te xweş e çawa tu xwe îna sehê da seha hunerî? Belê. Zanî ewliya însan strana dibêje li def hevalê xwe dibêje mesela li ba biradera birader û hevala gote min got Hez dikim tu jî strana bêjî wek her kesekî yanî dengê te kê stran gotinê tê em jî ketin seha fenda. Baş e bidayeta te tu kê hunermendî tesîr bû yanî her hunermendekî hebe tu hunermendekî tesîr bi te dengê ey. Rastî destpêka min stranê folklorî min digotin ema bêfesal keva me ji rehmetiya Qefar re dihat rehma Xwedê lê bê. Rehma Xwedê lê bê. Û stranê folklorî destpêkê min gotin. Yanî te destpêka te bêjî stranên folklorî bûn. Belê rast. Niha şeka bo me û bo bînerê televîzyon û dîsan guhdarê radyoya Badînan jî bo me ew Bila strana folklorî me ji xwe re bêjin. Baş. Strana Zeynebê mimkin diyarî ji xwe. Le Zeyneba mi Zeyneba mi Zeyneba mi Zeyneba mi Zeynebe El sereke arbeke Qasim Çawiş baş xwe min dare nezamê Hey 24 maqulet bajare nerizê Delele telya min ev qurbana serê min û te bin dilo telya min dilo. Le Zeyneba min em gone ba bu ne baran bu telya min em gone ba bu ne baran bu Toz çaşka giran li xopanê gundê me rat bû. Şahî govendeke li xopanê gundê Nerizê geriya bû. Min û xelkê delal xelkê bûkî. Xwe berdabû perê ve govendê ve dîlanê. Min û xelkê delal soz û qirar bi hev re dabû dil û. Debla Xwedê bare keremê Xidîlyasê bozê kela Mêrdînê xerab bike û avaneke mala xortê Dawdiya şeva min herdo çavêt belek hisiya bû. Fesadî ke xelkê min ê delal bava bû birakê xelkê delal kiribû. Ez ê heyf û mixabiniya bixwazim bav û birakê xelkê delal 24 xencer el bi çengê telî Zeyneba min dabûn. Ew kabê şewitî bi cênîka têlî Zeyneba min te ku da min dilo. Ew laşê gewrê bozê deqandî Feratê Ebdilwêşê di ber de bûn. Kefîke xelkê delal zir bû li ber pêlê di wavê belû ba bi dilo têliya min dilo. Dest xoş, dest xoş tê gele spas. Kak Ehmed bijîn Ho gencek no bijîn çend saleka tu dest karê hunerî jî kirî. Ev te hindek klîp heyne bi taybet bi taybet girêdayî te çêkirîne yan jî ne? Min klîp çênekirin heta niha. Boçî çênekirî? Egerê çi ne Xwedê îmkaniyat nîn rastî ma. Serekî îmkaniyat in. Yani îmkaniyat madî bêjin. Erê xwedê madî. Heka wekû dibêjin peyv û awaz û hov te tu dikarî durist bikî çêkeyî bes ji aliyê madî ve. Peyv û awaz min çêkirine û gelek hunermendên me jî silav rêzê min ji hemû re hene min stran dane hemû we jî hem peyv hem awazê di min e û ez bi xwe dibêjim jî gelek jî yê di min bi xwe ne her peyv û awaz. Daxwazê te çi ne? Yani bijîn cihê peywendar wekû bijîn cih alê girêdayî alê hunerî ve yani çi bikin bo we baş e wekû gencê nû hûn radibin hunerî? Ê bi rastî mamosta Ekrem ez tişkî bêjime te nizam daxwazê ji kê bikin. Şingal maşallah tijî ye ji hunermenda, şair e, folklorê wî zengîn e jî. Heta nûka me sendîka hunermenda li Şingalê nîne. Wisa daxwazê ji kê kin? Yani sendîka hunermenda Şingalê nîne, heta ez bêjim wê hewî jî nîne wekû hunermend. Nîne, çi tiştek nîne bi rastî. Yani heyfa folklorê Şingal e bi rastî û hay zengîn û dema wê nîne bi xwedê me. Bidayeta destpêkirina te bijîn kê harîkariya te kir yanî ku tu dest pê bikê karê hunerî be yanî heval bûn malbata we bûn kî bûn yanî? Belê bi rastî mamosta Hemîd Qîranî gelek min rê harîkar bû û kurmamekî min jî Raîd Deqo gelek dema min dike. Rêz û silav Silav min ji wan re jî ena Seed Deqo li Astralya ye ew jî gelek demê dike bi rastî. Silav rêz ji ma re bê ferq û cudayî. No te çî dê em bo gudarê bijîn bînerê televîzyona Badînan û gudarê radyoya Badînan te çiyê dî bêjî jî stranekî? Rastî ez ê stranek bêjim. Stran bi xwe soranî ye ama min jî Badînî nêv re kire me kire di qisma we de. Yarê besewaneke xwe li grûpa neşir dika tu zanî hes û zor in walla wê tu çavîn ke yarê besewaneke xwe li grûpa neşir dika tu zanî hes û zor in Walla wê te çavên ken Kiçeka meka xirapa Çaw pî zor e lesnapa Kiçeka resim damenê Çaw pî çaw wala kenê Kiçeka resim damenê Çaw pî çaw wala kenê. Tu şekir şêrîn tirî ji heyv û sêrê geştirî delal el ber vî dilî hesûd bimirin tu nemirî Tu şekir şêrîn tirî ji heyv û sêrê geştirî delal el ber vî dilî hesûd bimirin tu nemirî Ezîz el ber vî dilî aw bimirin tu nemirî Çawan di wega stêra Bira dilê şimşêra kulma dilê kenêra gerden dilê bilwêra me ço berdem kamêra duayî baz dikin lêra Xoştir. Qehmet bijîn hatibûna vayrosê korona nû ez êm kartêkirin hemû aliya kiriye hemû kesan kiriye wekû hunermend çî tesîr li we kiriye hatina vayrosê korona. Erê rast e. Bi rastî te dî fedrekê qaîda wata girtin. Ê mesela egerê vayrosa korona gelek hefl şingal çê dibe zem nikarê çê rêk tê negirtin. Bi rastî tesîra xwe gelek kir. No tu hefla wan tu çi ye daweta wan? Erê ez diçim daweta. Erzan tu çi yan giran yani gelek care da bêje xelk dibêje ku hunermend gelek giran daweta çin. Bi rastî padî me ji dibêjim fenanê dibêjinê me şingal sihra hema ameten teqrîben yek sihra. Ha ne giran giran çin bi rastî û sihreka minasib diçin. Kak Ehmed me bi em bitir gudara dengê te bikin bo bila bînerê me bitir gudara dengê te bikin ka we çi heye dîsa bi me bêjin. Belê bi rastî ez bêjim mewalek ez ê kem diyarî ji we re. Belê. Ew jî ji peyva wazê di min xwend. Werin dilê rezîl vekin Zanin ku lêd me gelekin Werin dilê rezîl vekin Zanin ku lêd min gelek in Ger hûn ji min bawer nakin Herin pirsa min ji dostê bikin Ger hûn ji min bawer nakin Herin pirsa min ji dostê bikin. Qehrêt min e wekê dwena. Axîn kêmêt bêlo me ne. Qehrêt min e wekê dwena. Axîn kêmêt bêlo me ne. Dostê nadin min ji ber para ez feqîr min hewara ye. Dostê nadin min ji ber para ez feqîr min hewara. Dest xoş, dest xoş. Kak Ahmed, her hunermendek wextê destpêka diyar dibite bi stranekê ve tê diyar kirin. Yanî Ahmed bijîn hunermend Ahmed Deqo çî stranê be merûf e. Yanî xelkek wextê te dibîn gobala ew stranê te bîra wan. Belê bi rastî straneka bêjina şebî bû min çêkiribû. Sed car min got erê ger roj çû eva vê stranê bara bi tirê alemê ez nas kir. Ka bo me ji eka bindekê bêjî. Bila tamam ez yekem diyarî ji we re jî. Of êsa cam got yarê ger roj çû ava Tu rîsala neşîne û neşîne silava Sed cam got yarê ger roj çû ava Tu rîsala neşîne û neşîne silava Saet duê şevê bûvne tu wext û gava Yarê risala kam şand per eşq û gulava Gola o xwe zîz bûgba mî şev di zava Daka zarwa pê hesiya vçê reqma bê nava Mi got il min negira ez gorî wan çava Telefon serê min da go malî nava Telefon serê min da go malî nava. Daka zarwa qeerî lê qeerî yekser Têl çav û birwêd wê dinêrî bûn wekê di Hitler. Ax mêrdarê şikestîne jin bûne enter Dewle serî teyarê şimal kirim der Dê bimîne li ber dîwara kuro xwelî ser. Dest xoş, dest xoş. Ticarê nake kevran li ber dîwara nereviye şima. Dest xoş. Kak Ehmed bêjîn piştî ew cinîsayê mezin serê ziyan de şingarê hûn şoka ve çend saleka û aware bûyîn. Yanî aware bûnewa çend tesîr li hunerê şingarî kiriye? Bi rastî Ustad Ekrem tu zanî mesela zilamî li xîvetekê de bê û zilamî li kampa wan de bê ne wek ew mal e ne wek cihê te ye. Taban her tî dîm keserî tî êcisî hemû min bate şêt ben gelek tesîra xwe kire bi rastî. Mesela tu di mal de no di nava çadira xwe de stranekê çêkeyî bijîn ew durma dura te îz'acî ji te nakin yanî an wextê tendek wextê muhedded heyne ku bo Duristkirina stêran bi rova terdê de bikî? Belê. Bi rastî dizanî belkî niha kampê dî ne weka kampa me ne. Mesela Zaxo wan belkî ji vê derê ferq e. Bi edrê berfir e zanî. Kampa me jî maşallah bêjî tî hurî tê de. Sîma tiştek nîne. Wan tu ji xwe re digerî mesela çi te straneke çêkî tu karî derkevî ji kampê jî. Macalî berfir e li vê derê bi rastî. Xerîbî çend e nexweş e? Bi rastî heta vê gavê jî ez bawer nakim min bi xwe hest pê nekir ez li xerîbî ye. Belê. Axa Êzîdxanê be ango Kurdistanê be ferq nake çi ev der be çi Şingal be hiç li ba min ferqî nîne. Tiştek te ser xerîbî heye? Bi rastî me ser xerîbî yek çêkir bi stranek. Parçekê tiştek jî re bimî. Belê. Bila. Bêje nizam tembûrê min reşo bi rastî ma pir bi ser vê stranê nekiribûn bes em ê bêjin. Ez xerîb im û xerîbî derdekî zor e. Ez bûm kole li van bajara birîna kûr e. Ez xerîb im û xerîbî derdekî zor e. Ez bûm kole li van bajara birîna kûr e. Birîna kûr e. Min gelek bîriya te kiriye ey warê kevin. Min gelek bîriya te kiriye ey warê kevin. Şev bigirî bawer bike li ser min re naçin. Bîr hatin dim û hevala têne hizra min. Dayê geleş te xerîb im ez hew xwe digerim. Ev xweşiya li vir min avê zil te vegerim. Serim deyne ser çoka xwe û hingê bimirim. Dest xweş, dest xweş Kak Ehmed. Kak Ehmed bîn demê me şinde nema em ku betir berdewam me diya betir berdewam diya te betir guhdara dengê te bikin. Lê heka bijîn hêvî omêdê te çîne peyva te dimayê çi çi bête kirin bo wekû hunermendê Şingarê wekû gencê Şingarê çi bête kirin bo ye baş e. Belê. Da ku hûn berdewamê bidene karê xwe hunerî. Belê. Bi rastî weka hunermendê di alemê weka xelkê wek te gotî jî bi rastî nasnama hunermendîtî tiştekî giring e. Me diviya û bi rastî sendîkeke hunermenda lazim bû li Şingalê bê vekirin bi dîtina min. Belê. Ji ber Şingar bîn ciyek hunerê herî paqij û ciwan e. Erê bi rastî esasa folklor teqrîben gor dîtina min bi rastî folklorê Şingal yani tiştekî ma kurdîtî dikarî bêjî ji wir derkete. Belê behreke hunerî ya. Erê bi rastî. Baş e hêvî omêdê te çi ne yanî dîsa dibêjin çi bête kirin bo we? Bi rastî. Piştî nasname yanî em ji daxwaz dikin yanî em ji rêya vî bernameyî daxwazê cihê peywendiyar dikin ku yan sendîka hunermenda li Şingarê bite vekirin yan jî li Kurdistanê ji sendîka hunermenda çavê xwe bide te we bo çûna bitin nasnama huneriyê bo dirust kete. Erê rast e. Bi rastî me divê haka li vêrê jî ba hunermendê Şingalê jê bêbehr nebûbanê. Yanî wek hunermendê di vêrê. Hema daxwaza me ev e û di mayê jî ez dibêjim spasiyeke bêhempa ji bo Badînan Sad, taybet spasî bo te jî, bo kamîrevanê delal jî, spasiyek bo birader Kak Reşo jî zehmeta kêşayî. Belê. Belê bînerê hêja li hêka matniya dima ya vê xelekê ji bernameyê Stûna Miraza heta xelekeke dî û mêvanekî dî bin çavdêriya Xwedê bin. Em û hûn û dimayî stranayî û bi xatirî we. Ez geriyam Helab û Şam Mi qîz nedî weka îlham Ez geriyam Helab û Şam Mi qîz nedî weka îlham Îlham tişmê dûr diketî Ez dil birîndar dimam Rindê tişmê dûr diketî Ez dil birîndar dimam. Min rinda xwe dîtibû bi tenê Ez qurbanî wê gerdenê Min rinda xwe dîtibû bi tenê Ez qurbanî wê gerdenê Min digotin arînka min e Heta dereng tu hatî mal Min digotin şermîna min e Çima dereng tu hatî mal Lê nazo lê nazê hejan û çeleng û delal Lê nazo lê nazê hejan û çeleng û delal Ke hêlê gerden gazê wer min bi xwe re bike heval Hêlê gerden gazê wer min bi xwe re bike heval. Kin ka gewra minî bostê li ber derîkê me re çûm. Ka gewra minî bostê li ber derîkê me re çû. Kir ecac û kiriye toz. Mê digo siba te bi xêr lê wê digo îda te pîroz. Go siba te bi xêr lê wê digo îda te pîroz. Gelek spas.